Piştî rizgarkirina taxa pêşesaziyê Golerojhelatî bajarê Reqayê dikeve, şervanên Hêza Sûriya Demokratîk derbasî bajarê kevin Golerojavayê Sûra Reqayê bûn. Li gorî şervanan goçekdarên Daişê Sûr ji xwe re wekî xeta berevaniyê danîbûn li baskê Rojhelatî bajêr û piştî êrişên tund karîbûn berevaniya Daişê bişkeynin û beşek ji Sûriyê kontrol bikin. û niha şervanên Hesedê ji sê aliyan ve êriş dikin got Sûra dîrokî hemî bixin bin kontrola xwe. أنا أم كتنا ملي سوريا مفتنا عدر باسكريا حيث متري أم كحفصد وبينجي متري حيث متري نيزي حيث متري أم كتنا هندري سوري قلعة هارون الرشيد تدفرد هيا قلعة هارون الرشيد دسم هيا روش أنا قشتي باشا إيريش دكن أما إيرشي واندشكي روج بروش إيريش دكن. Çekdarên Daişê ji bo sekinandina pêşveçûnên şervanan, erebeyên bombekirî û êrişên xwekujî bikartînin. Herwiha sekvanên Daişê li hemî deverên bilind xwebicih kirine û ew jî dihêle got liv û tevgera şervanan di nava kolanan da lawaz bibe. û di vî warî da şervan dibêjin got firokên koalîsyonê gelek bibandorin. Dijmin bexwedaniya wan hebû, satir hebû, xendekê bin erd dixwast li dûme bizîvirin, rengê tîm şer dikirin, ji bo nikan bela naskirin keşifeyê tayare heye, ne nikan berxwebidin êdî wek rengekî tîm 4 kes, 5 kes, 6 kes, ne dixwest pişta me derkevin gilme bizîvirin, êdî van çêne dibû, me ji dijminê xwe fêm dikir. Gelek terzî karanî erebê teqemenî mayinê ser herekeyên bi dîwar venin, hereka me yek diber here ereba kere diteqe. Erebeyê insanê rextê teqemenî li wan nava sivîl hatîn. Bi derbasbûna Sûra Reqayê dîrokî û kontrolkirina bajarê kevin, tenê taxên Mansûr û Mirûr li pêşiya şervanên Hesedê dimînin da got baskê Rojava û Rojhilat bi hevdûgên û roj bi roj devera dibin kontrola Daişê da li Reqayê teng dibe. Mahmûd Balî, Dengê Amerîka, bajarê Reqa.